Operasyonên leşkerî yên rejîma Esed li ser gund û bajarokên parêzgeha Derayê berdewam in. Rawandgeha Sûriya Mafê Mirovan pêşhateyên dawî yên operasyonên leşkerî yên rejîma Esed û opozisyonê li parêzgeha Derayê eşkere kirin. Rawandgehê ragihand ku çekdarên rejîmê amadeyên xwe ji bo operasyoneka leşkerî nû li devera Hewdil Yermûk li Rojavayê gundewarê Derayê dike ku ew dever tanha dibin destê çekdarên rêxistina Daeş ya teror de ye. Her li gorî rawandgehê koçekdarên rejîmê kerwanek bi dehên tankan û topavêjan berevalî devera Senemeyn li başûrê gundewarê Derayê ve birin. Ji aliyê xwe ve grûpa Ceyş Xalid ya ser bê Daeş ve duh roja sêşemê hên êrîş li ser grûpên çekdarî yên rejîmê û opozisyonê bi otomobîlên teqîner kirin û di encam de 14 ji wan çekdaran hatine kuştin. Li gorî rawandgehê ku ew êrîş hat piştî ku rejîm gihişt rêkeftinekî bi opozisyonê re û rêkeftin hat piştî kontrolkirina rejîmê 80 ji sedeyê ji parêzgeha Derayê. Li aliyek din perpirsekî di opozisyonê de rixin li rêkeftina di navbera opozisyonê û Rûsyê de kir. Mustafa Secrî serokê Ofîsa Polîtbîroya Elî û Mutasım di twîtekê de li ser malpera xwe ya Twitter got ku ew grûpên gihiştin bi rêkeftinekî bi rejîmê re ew şaşin û bangil wan kir ku dest bi şerekî leşkerî nû li tevahiya Sûriyê bikin. Her wiha li gor rawandgehê ku ji destpêka operasyonên leşkerî li Derayê bêhtir ji 320,000 ji xelkên sivîl derbeder û penaber bûne û bi sedan kuştî û birîndar ketin.